Emerîka li Rojavayê Kurdistanê dimîne. Piştî vî şerê di navbera Rûsya û Ukraynayê de, gelo Emerîka ji Rojhilata Navîn vedikişe yan na? Nemaze serek û berpirsên dewletên Rojhilata Navîn, her kes di xema vê pirsê de bû. Birêveberiya Xweser jî mînanî van hêzên din û ji wan bêhtir li benda bersivê bû. Balkêş e ku berevajî texmînan Amerîkayê bi dengê herî bilind û ji berê xurttir palpiştiya xwe bo Hêzên Sûriyeya Demokratîk û Birêveberiya Xweser nîşan da. Şandiyeke bilind serdana Rojavayê Kurdistanê dike. 14 Adara 2022an Wezareta Derve ya Amerîkayê ragihand ku şandiyeke wê serdana herêmên Birêveberiya Xweser kiriye û bi HSD û MSD'ê re civiyaye. Li gor daxuyaniyên her du aliyan, şandiya Amerîkayê ya bilind palpiştiya xwe bo aramiya herêmê nîşan daye û teqez kiriye ku ew ê li gel HSD'ê tekoşîna li hember DAIŞ'ê bidomîne. Şandiya Amerîkayê her wiha got, Diyaloga Kurdî-Kurdî gerek bidome. Li gel serdana vê şandiyê, ji Adarê heta kêliya amadekirina vê vîdyoyê, Hevpeymaniya Navdewletî şeş barên cebilxane û lojistîkê anîne baragehên xwe yên li Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê. Daxuyaniya Pentagonê. Herî dawiyê, pêncê Nîsana 2022an, Pentagonê jî daxuyaniyek belav kir. Di daxuyaniya xwe de, Pentagonê da zanîn ku hîna jî rêxistina DAIŞ'ê dixwaze hêza xwe komî serhev bike û hewl dide hem li herêmê hem jî li derve êrîşan pêk bîne. Di daxuyaniyê de du armancên bingehîn û jêneger ên birêveberiya Joe Biden wiha hatine rêzkirin. Gihandina alîkariyên mirovî bo tevaya Sûriyeyê, domandina hebûna leşkerî ya hêzên Amerîkayê li Sûriyeyê û nemaze li gel HSD'ê dewamkirina hevkariyê. Tu van serdan û daxuyaniyên Amerîkayê çawa dinirxînî û heta kîjan radeyê ji bo aramiya herêmê girîng dibînî?